Piştî serkeftina Donald Trump di hilbijartinên serokatiya Amerîka de, di karvedanekî de Jean Marc Ayrault wezîrê derveyê Fransa ragihand, welatê wî dê berdewam bît li ser hevbendiyê li gel Amerîka serdemê serokatiya Donald Trump, lê pêdiviya Washington helwestê rûntir hebîtin derbarê gorankariyên seqayî û rêkeftina atomî li gel Îranê û qeyrana Sûriya. Hevdem Serokê Parta Rastrewên Tundrew ya wî welatî pîrozbayê li Donald Trump kirin. Ji layê xwe ve Wezîra Berevaniya Elmanya ragihand, pêşhatên hilbijartinên Amerîka metirsîdar in. Ji layekê din ve Federica Mogherini, berpirsa siyaseta derve ya Yeketiya Ewropa ragihand, peywendiyên wana li gel Washington dê wek xwe mînin bêyî çi guhrankariyek. Herwesa Vladimir Putin Serokê Rûsya pîrozbayî li Donald Trump kirin bi helkefta hilbijartina wî wek Serokê êdî yê Amerîka û hîvî jî xwest pêkve kar bikin. Evro Putin di peyamekê de ku arasteyî Donald Trump kir û pîrozbayî lê kirin û ragihand, Piştrast im, Rûsya û Amerîka di hevpeyvînên xwe de dê gehne berjewendiyên hevpişk. Herwesa got jî hîvîdar im ku ew arîşa di borî de û niha di navbera her du welatan de hebûye bi dumayî pê bihêtin. Serokê Rûsya hîvî jî xwest ku pêkve li gel Amerîka karî li ser çareserkirina arîşên nêvdewletî bikin û tenahiyê li cîhanê bi dest ve bînin. Hejî got ne piraniya pêşbînî û rapirsiyan ew çende nîşa da ku Hillary dê serkevîtin lê berovajî bû, Trump bû serokê Amerîka.